Belê hevalno roj baş ji we re. Ez ê îro nanê tewikî em dibêjinê de ê gost taş ji li ber taş tê kirin. Li ber çayê tê xwarin yanî niha zarokê me meselin diçine îş kîjan ji we herê wê nanekî bi xwe re bê û xê taştiya xwe bo danîn wê pê xwin. Nava wê em rûn dikin wek usûla dayika xwe bê. Çawa çêdikir ez jî ez eynî wisa çêdikim. Ev tê bernama xwe jî ez ê dîsa ez ê îro gelkî çêkim. Ez ê xime cihê ku bûz digirê. Sibeha wextê ku em rabûn çi wextî lazim bû dilê wa çûyê de wê yekî jê derxin kêlîkekî bimênê wê ya de jî dikarê di miqilka xwe de germ bike weke ku tu nûka çêdikî. Hevalno çawa ez ê distrihim ez ê dîsa dime xuyakirin hinekî û lo ne gelkî zêde ez pê venamênim ji ber ku strihana hevîr min gelek cara me avêtiye bernama xwe. Ev du kîlo û nîv in hevalo art ez ê niha strihim. Ez ê çi xime nav de ez ê dîsa ji we re bêjim. Ez ê xweya xwe xime nav de. Li gorî ervanê xwe ûnê xweya xwe deynin. Her kes kî zanê bi qeysa destê xwe çiqas lazim dibe. Ez ê hinek şekir ximê de ji bo hevîr tirş dibe xebero wilo dike eyarê de hevîr tirş. Ez gelkî zêde hevîr tirş jî neximê ez ê hinekî ximê de ez carna naximê de jî. Ew bes e. Hevalno ev mast ava ku bi ser dikeve. Ez tim vela dikime ser hevîrê xwe. Hevîrê nan jî ku ez distirhim, ez diximê de çiqas ava ser mast hebe ez vela dikimê de. Yani piçek mast jî ez diberdimê. Ez ê hinek sîrke ne gelekî. Yani wa bo kevçîkek xem nake. Lê hevalno hinek zeyta zeytûna yani xwedê nan jî çê dikim ez vî rengî çê dikim. Hevalno zintikê min hinkî ferihin me ev gora tenik musaqet kiriye kevna. Ez ê niha hevîrê xwe stirhim. Hinekî ez ê rihin stirhim ji bo nawlo rehet vebê. Berê me dua teştê mezin de distiriha me nof bi nof av diberdayê de. Yanî me av diberdayê me hinek distiriha me ardê xwe şil dikir me car dî çê dikir. Em niha bi carekî diberdinê de. Ê ku elimî bê hevir stiriha bê ew bi qeysa destê xwe zanê yanî. Wisa hevalno ez ê stirhim hewlo nerm. Ez pêşiyê zêhnkî nerm stirhim çim ji ber ku pişt re titxiyê titkê û nake nerm nabê ev hevî. Me ervanê xwe jî negot hevalno ervan jî li vê derê dikanek heye cihekî tenê em dibînin. Ervanê esmer e yanî genim e. Tama wî gelkî xweş e. Zerikek ê spî min tevlî kiriye, du kîlo ê esmer in, nîv kîlo ê spî jî min tevlî kiriye. Hem nanê wî hem tama wî gelkî xweş e heval min. Yanî tu bi çi şiklî çê dikê şamborekê xwe wa jî yanî ez çî hevîr çê dikim ez ku ew ardê me bi destê min bikeve carna peyde nakin pê. Wextê ku hebe em tim ji xwe qut nakin yanî. Ji ber ku dilê min naçê nanê hevîrê spî dibê eynî wek ê firnê weke ku tu ji firnê dikirî yanî. Wextê ku ez li Nisêbînê bûm min tim me gelek cara dua vîdeo xwe yê dî de jî got tim me arvan ji xwe re dibira Aşê me digo aşê kurmancî yanî aşê kurmancî ê ku aşê berê wisa reş dihiştin. Esmer dima nan yanî hem de ne esmer reş jî dima yanî. Ew berê kelpik melpika wê hemî tiştê wê di nav de dima. Pişt re evê qeşarê derketin evê qeşarê jî hinekî ber bi destê we ve bi zelqê heval û nê wisa stir hin heyî ye. Ez karim bihêlim kêlîke dî jî bistirhim lê hinkî ez ecele me. Bes e hevalo halo ez ê kêlîkî hêlim hevdu berdê ez ê girkê xwe deynim. Dîsa ez ê kêlîkî hêlim yanî gelek hinkî zeman jê re divê. Bes e wis. Qilpaxa wê xime devê wê de weka nîv saetê bere bimêne. Belê heval no hevîrê me çêbû ev saeteke. Me hevîrê xwe danî. Heval min ji bo ku vîdeoya min gelekî dûvdirêj nebe bi vî rengê min danî. Min kiriye gir ez ê di tawê de çêkim. Sêla me heye ama di tawê de bi min xweşiktir çêdibe. Ev her sê min çêkirine jî ez ê niha yekî li ber we çêkim dîsa. Yanî bi gelek çê renga çêdibe. Ez dayika min vî rengî çêdikir ez jî bêhtir bi vî rengî kêfxweş im ez wisa elimî me. Hevalno min gelek çêkirina ez ev e jî. Yani divê himkî li erdê bimêne ji bona ku wilo xweşik vebê. Wextê ku li erdê bimêne devê wê jî min girtiye ji bona ku qemûşk negirê. Hevalno bi desta jî tê vekirin û bi darik jî tê vekirin. Ez ê bi darik vekim. Ez ê vekim nava wê rûn kim. Ez naxwazim gelkî ard lê bikim. Wisa bê ard xweştir çêdibe. Ga ard gava lê dibe tê dewsandin piçekî. Ez ji bo wilo ard lê nakim. Nexwe bi ard rehettir divebê. Sahvana. Yan tu gelkî tenik nebe jî xem nake wexta me re rûn dike. Ev rûn e. Min piçek çend kevçî zeyt jî min xistinê de. Ê ku bixwaze zeytê tenê jî gelek jê dideyn êm keyfan bêhtir ji rûn re tê. Yanî li hemî deverî gerek rûn bibe. Hevalo wisa. Dayika min tim wisa çêdikir ez jî bi vî rengî ez elimîm. Dibêjine denanê tewikî ji ber gomezê ne ev bû sê tew. Ê niha ez ê va jî dîse lê tewênim. Yanî dibê şeş nehdeh tew çêdibê wisa vî rengî. Ne zehmet e heval li me zî her carekî dibê tewek. Ez ê deynim ser sifriya xwe. Wê dîse kêlîkî mêne heya ez hemûkî xelas bikim. Got min xelas kir ez ê dest bi çêkirina wê kim. Eynî wisa heval e. Me ev ya got min çêkir min danî vir va ez ê rajime yeke dî. Desta jî çêdibe yanî ê ku darik nevekê jî Desta jî karê ji xwe re çêbike wextê ku nûka rûn dike. Wela carna wisa me eynî tewikê jî me di miqilkê de me çêdikir bi desta. Yanî me ne bi darik divekir. Dayika min tim bi desta çêdikir. Wisa hinkî vebê ji bo ku rûn bikeve nav. Çawa vebe ne muhim e xem nake. Yanî ji xwe min halo çêkir. Min got meselen darkê te nebe dikarê ser binê sifrîkekî jî çêkê. Textikê te nebe, darkê te nebe dikarê bi desta ser sifrîkekî çêkê. Meselen xwendekar em ê bêjin bixwazin çêbikin darkê wan nîna. Textikê wan nîna. Ji xwe re 5 deqa karin çê bikin. Yanî zeman ku hebe. Bikî hebe. Zeman. Ne hewceyî wilo ku gelkî însan wenemê Ha ev der xwe her çêbû, ha ev der halo çêbû, gerek nake yanî. Na tu çi qasî rûn kiriye, tu çi qasî niha ez bixwazim çi şeklî ez ê vî hevîrî vekim. Heval. Belê heval hevîrên xwe berda ez ê nanê xwe niha çêkim. Min hinek çêkiriye lê ez ê dime xuya kirin ji we re. Mêzêne ji ber ku wilo çaranîşk me çêkiribû. Dîsa eynî wilo em karin gurover jî bikin, em karin çaranîşk jî wisa çêbikin. Yanî bi vî rengî divê hinekî em ard bikin. Ji bo ku textik ve nemêne. İnşallah xuya dike hevala. Hûn karin gelkî zêde tenik jî nekin. Karin grover jî bikin lê belê ne şert e yanî. Niha nanekî min tê dê hevalno ez derxim. Ez ê eynî bi vî rengî yanî gelkî rehet jî dive bê. Ka ez bibime ev nanê min tê dê ve ez ê ev der ev çêbûye ez ê derxim ez ê êdî şanî we bikim. Hinek rûn ez ê li binê ji ber ku ev bi rûn çêdibe bi rastî yanî divê hinekî ji bo ku li taştê jî tê xwarin em mecbûr in yanî rûn lê jî bikin. Hinek zeytê jî lê dikin ê me tema wê keyfa min bêhtir tê ji keyfa min bêhtir tê rûn yanî ji zeytê. Bilê hevala nanê me vî rengî çêbû. Min rûn lê kiribû ez ê dîsa hinkî dî jî lê bikim. Min li binê wê jî eynî kir min dîsa qulban di rexê dî eynî wisa. Yani çimkî ev nan bi rûn xweş e. Nanê tewikî em dibêjinê de. Ev çêbû ez ê vîhlênim ez ê êdî dîsa ênim xwinê de. Yani vî rengî. Ne çê dijî dikare wilo nanê xwe bixwerinçêne yani got ne çê miqilka te jî dikare wilo hinkî bi ser hev de bidî de tiştek pê nayê. Hîn nîvişkê me rehna ji bo wilo el rûyê wê dikim. Wextê min quliband ez lê nakim. Wisa çêdibe hevalê. Vî nanê hemîkî ez ê bi vî rengî çêkim. Bayê min ji xwe re çêkiriye ez ê di ber re ê ku min çêkiriye ez ê di ber re qedehek çayê jî min ji xwe re dagirtiye. Hevalno ez ê wisa qet bikim yanî tewê wê gelek in. Dibêjin nanê. Tawikê nanekî gelkî xweş e. Got çê jî bû hevalno ez ê hemû kîşanî rê we bidim yanî bere çê bibe ew wisa çay hevalno hîn gir samê xwe. Belê hevalno min nanê xwe xelas kir. Ev û ev jî hevalno. 20 nan derketin ji du kîlo nîva. Min hinek gelkî tenik kiriye û min hinek ev min gelkî tenik kirine. Û min hinek jî piçkî qalintir çêkirine hevalno. Ha ê qalin jî ev in. Yanî wextê me re divekî ê qalin bêhtir qatê wê xuya dikin. Ê tenik gelkî zêde tenik bûna qatê wê ew xuya nakin. Nanekî xweş çêdibe. Piştî ku cemidî hevano ez ê ha wisa sadeyê me ser hev do do xima Ser paketê de xime cihê ku bûz dikirê. Kengî lazim bû bo taştê bê çi wextî bê mere wê derxê ji der bihêlê di tawê de germ kê dîsa eynî weke ku niha ku em çê dikin wisa çê dibe. Nanekî xweş e heval no afiyet bê ji me re jî û ji we re jî şev baş bi nêtxweşiyê de hin kîtaba wê heye heval no. Belê wextê ku însan di do bê alîkariya hev du bike wê zû çêke yek bi tenê hinkî tab heye. Bi mênetxweşiyê de şev baş. Roj bû way bû şev heta min xelas.